Rastî jî erkê xweparastinê di hundirî kantona Efrînê de giştî hema beşên wê hemî temam bûne. Niha tecnîdên me wekî ku li Şera, li Mabeta û li Cindirês û Merkez Efrîn hemî hevalên ku di wê derê de kar bikin niha li ser karê xwe ne. Hinek însan derdikevin reşkirinekî wekî ku ji bo erkê xweparastinê li Cizîrê jî derketine. Bile bile di nav pirsa de em ê bersivê wan jî bidin. Bi rastî jî gel kêfxweşîkî xwe tîne ziman. Ji bo nazîhîna giştîn hat kirin, ne tenê ji bo ê ku di kampa de dijîn. Yê ku nufîsê xwe li ser Efrînê, yanî nufîsê wan li ser kantona Efrîn ew ê tevlî erkê bibin. Di kampa de dibe, di ku derê de dibe. Ev pêwîstiya me îro ku em gî hemî li vi derê daxanîkî resmî bi rêyên we re bidin rêyên cîhanê, dengên cîhanê hemî yek ji bo va meselê bû. Rastiya me yê erkê xweparastinê ku wîn bidin her derekî. Ji bo hevalên jin jî li vi derê me ji berê de gotî yên hevalê jin wê tewî bê. Yanî bi dorê wekî yê dîtir ciwan temenê te ji 18 sal hetanî 30 sal tê werê tevlî eskertî bibê yên jin ne wisa ye. Ji ber ku azadiya ku jinê di hundirî Rojava de ku em pê nîqaş dikin şoreşa şoreşa me yê Rojava şoreşa jinê ye. Wer tu wê jî bibê tê werê tevlî tecnîdê bibê dîmekî te tu mena azadiyê jinê nehişt. Rastî jî ew rast tev te dibin. Meselê goşberkirina ciwanan nefehmkirinekî wan ji erka xwe parastinê hebû. Min dixwast ez bi hêvî bûm ev rûniştin berî vê bi mehekê va. Berî ku em hazretiyê erkê xwe parastinê bikirin ev rûniştin çêbiba, bawer bike berî ku tecnîd batana avakirin ciwanê batana vê xwe bidana. Tiştekî bêjim ji bo va meselê goşberkirinê ciwanan ku derin deverên dîtir. Bila her kes baş zanibê xeta xwe yekemîn bilî YPG nadin kesî. Xetê xwe şer. Yani cebheyê xwe yekemîn ji xînî YPG em nadin tu kes. Niha mefîn hene ji malbetên şehîd re hene. Me got YPG û YPJ û yên şervanên azadî yên ku di çiyayên Kurdistanê de şehîd ketine birayê wan mefîn e. Yên YPG û YPJ û yên asayîşê. Çima pirsa heval ne Cebhêt Ekrad û Şems Şemal. Cebhêt Ekrad û Şems Şemal ne girêdayî me ne. Resmen ev fesîlakî ji Cêş ul Hur in ema di nava şoreşa Sûriyê de cî digirin. Piştgiriya me dikin. Di deverên pir teng de piştgiriya me kirin û em piştgiriya wan dikin. Lê ema resmen ne girêdayî kantonan Efrînê. Ji bo ê mutexelifîn yê ku ev beşekî ku vanê niha direvin jî tê de heye. Vanê ku niha derdikevin. Yani ez dixwazim pirsekê ji wan însanê ku vira kanton hêştine li Cizîr dibe li Efrîn jî bi taybet. Berî ku were ragihandin pirsgirêk net metirsînik bû ketibû nav gel ciwan di nav Efrînê de neman hemî goşwer bû. Ji bo wa însana ez tiştekî dibêjim ger ji bo şeş meha tê 20 sala bidê ber çavê xwe tine derbasî hundirî kantonê nebe ji te re helal bê bila li derva bê 20 sala. Ji 18 saliyê hetanî 40 saliyê kînga vegere Efrîn wê tevlî erkê xwe parastinê bibê. Ema di qanûnê resmî de di hundirê erkê xwe parastinê de di 18 salî heta 30 salî ye. Wekî rexne ez li hemî ragihandinên ku li dişopînin Rojava dişopînin dikim. Dewra yekemîn wextenî ku li Cizîrê bi dawî dibe şeş mehê xwe diqedînin her kes diçê mala xwe. Niha ragihandina mal ser ragihandinê me hemiya li ser wan nehat sekinandin. Ger ge ev baş bihata çêkirin, baş bihata şopandin, îro ev însanên ku ji nû va ji nû da tevlî erkê xwe parastinê bibin li Efrîn dibe, li Cizîr dibe wê bi bi sîngekî pir fere bi xwe perwerde meheke, şeş mehe diçe navçeya xwe de dimîne. Wekî esker tu li wê derê de dimîne. Ji bo bedel û îfa na me gotî em ê va miletî giştî fêrî rewşekî şer bikin. Ge ez bedel jî derxim pêş her kesê perê xwe bide min tu îstîfade ji bo ji bo fêrkirinekî va însana ku ez fêrî çek bikim mena wê nema. Her kesê werê perê xwe bide. Yên mutexelîfîn li derva jî hene. Yên ku dixwînin, yên ku dixwazin cameyê xwe temam bikin. Niha di wê de qanûnên wê wîn hemî bigirin cem xwe, daxin ser mamperê xwe, daxin televîzyonên xwe. Qanûnên me hene. Qanûnî pir vehesîne. Yani ji bo şeş mehe îcaze jî tê hene. Yani şeş mehe mehek perwerdeyê û pênc mehê dîtir îcaze jî tê hene. Yani ji bo însanên xwendevan heta du sala tu kanê şeş mehê xwe biqedînê. Heta du sal bi te re hene tu kanê vê şeş mehê biqedînê. Yani bi şekilkî muteqete. Herê biçê derfet û îmkan bi te re çêbîn piştî îmtîhanên te piştî mekteba te tu werê mehekî du mehekî xwe bikî mehe nîvekî xwe bikî. Yani du sal pir vehesiye. İnsanê bû daha zêdetir vehesin. Ji bo va însanê ji temenê 18 sal heta 30 salî însanê me zewicî tê de hene. İnsanên zewicî metirsîn li ser wan e ew hem pirs dikin em ê va ailê xwe li ku bêlin. Di qanûnên dinyayê de wisa nebûye. Me eskertiya Sûriyê kirî, belkî hin hevala jî eskertiya Sûriyê kirî. Du sal û nîv em diçûn dihatin, belkî hin li vi derê mesrûfê te didan te eskertiyê li wi derê di sê storeq dida te ji bo ku tu xwarina xwe bixwî. Ema li vi derê di şiva şeş mehane de însanê zewicî tevlî erkê xwe parastinê dibe, em mesrûfa way aîlê didin heta eskertiya xwe xelas dibe. Yanî ev eskerkî di wê demê de heba me yê şeş sal bikirina ne şeş.